Cemil Bayık Lukuya. Cemil Bayık ve endamı damazrineri PKK helvaşaya و hefseroki kecekiye. Demek direce jimedyayı dure. De haft mehin pişti kongreye helvaşandına PKK'ya hafti gulane da Bayık tenis seyc yaran bi medyayı ra axiviye. Divan axaftınan da Bayık pesne diroka xwe da و di soziya xwe ji bo ojelan nişan da. Lê bi eşkereyî piştgirî neda pêvajoya siyasî. Lêbelê ji ber bêdengiya Cemil Bayık ku wekî kesê duyemîn yê PKK û destê rastê yê ojelan tê dîtin her kesek dipirse Cemil Bayık li ku ye û çima bêdeng e? Li gorî çavkaniyên PKK, Cemil Bayık ji pêvajoya ku ojelan dest pê kiriye aciz e. Lêbelê aciziya û ya herî mezin ji ber gotinên ojelan ku gotiye bila Cemil were îmraliyê ba min. Tê zanîn ku Bayık demek dirêje bi ojelan ra di nava pevçûnekê veşartî de ye. Ojelan berî girtina xwe di sala 1990 da ew ji kar dûrxist jê ra got dînazorê porspî û ragihan ku êdî cihê wî di nav PKK da nîne. Lêbelê ojelan hate girtin û Bayık di navbena salên 1999 û 2025 de an got di mavê 26 salan da PKK'ya xwe ava kir. PKK'ya ku ojelan hilweşandî di rastiyê da PKK'ya Cemil Bayık bû. Cemil Bayık ji vê yekê pir aciz e. Lê Bayık ojelan baş nas dike. û dizane ku heke ew peyvekê ku ojelan jê aciz bibe bike, ojelan beyî dudilî dê wî ji holê rake. Ji ber vê yekê ew polîtîk nêzîkî ojelan dibe. Di kongreya PKK da wî son xwar ku dilsoziya bêdawî ji ojelan ra bide. Lêbelê piştî kongreyê wî xwe ji nav xebata çalak dûrxist û bi hinceta tenduristiya xwe ya nebaş. Ojelan xweşûn da dayîna Bayık ferx kir. Li gorî çavkaniyên PKK di hevdîtinekê da di meha tebaxê da ojelan got heke ew nexweş be bila were û li vir li îmraliyê bi min ra bimîne. Cemil Bayık bi tundî bertek nîşanî gotinên ojelan da ew ket nav têkşûnekê derûnî tê ragihandin ku wî ji kesên derdora xwe ra gotiye serok dîsa dîn bûye û bi tevahî ji xebatê vekişiya. Bayık êdî naxwaze kesê bibîne û ji ber sedemên tenduristiyê bi tevahî ji kar vekişiya. Cemil Bayık niha li deverek nêzîkî Silêmaniye ku hindik kes pê dizanin. Bi komek ji pasawanên ewlehiyê pijîşkek û fizyoterapîstek re dijî. Tenê carînan mêhvanên taybet serdana wî dikin. Lêbelê tê gotin ku pijîşkek ji Îranê hatiye. Gelo mêhvanên wî tenê pijîşkin an jî bi hinek layanan re jivînan dike. Vê yekê serkirdeyên PKK jî nizanin. Besê hozat û tîmek koordînasyonê ya ji sê kesan xebatên rêxistinî dimeşînin. Yên ku Cemil Bayık nas dikin dibêjin ku her cara ku ew bi ojelan ra pevçûn dike ew pirsgirêkeke tenduristî dike te hêjet da ku bi rojan raze û televizyonê temaşe bike. Bi vî rengî xwe ji bîr ve dike. Çavkanî destnîşan dikin ku Bayık niha jî heman tişî dike. Tenê film û film kartonan temaşe dike. Belê, carenûsa Cemil Bayık bi ojelan û pêvajoyê vekirî dayiye.